Li Diyarbekirê li navenda pêşangeh û kongreyê ya Mezopotamyayê sêyemîn pêşangeha xwarinên herêmî dest pê kir. Pêşangeh bi rêrismekê dest pê kir û şûna Qurdeleyê panêrê navdarê Diyarbekir, panêrê kezî ku 53 metre bû hat jêkirin. Di rêrisma vekirinê de komên folklorê derketin ser dikê û dengbêjan jî kurte-konsertek pêşkêş kirin. Di axaftinên vekirinê de parêzgarê Diyarbekir Münîr Qaraloglu, parlamenterê AK Partiyê Diyarbekir Mehdi Eker, serokê Jûra Pişesazî û Bazirganiyê ya Diyarbekir Mehmet Qaya û nûnerên saziyên sivîl û karsazan balkêşandin ku pêşangehên bi vî rengî bo danasîna Diyarbekirê û geşepêdana aboriyê giring in. Yek ji amadekarên pêşangehê Nestihan Fidan amaje dike ku pêdiviya Diyarbekir bi pêşangeheke bi vî rengî hebû û divê xebatên wisa domdar bin. Ciddi anlamda hem ekonomik anlamda yıprandık hem de psikolojik anlamda yıprandık. Diyarbakır'da dema pandemiye de hem ji aliyê derûniyê ve hem ji aliyê aboriyê ve zirar dîtibû. Ji ber vê yekê li darxistina vê pêşangehê giring û pêwîst bû. Bi pêşangehên bi vî rengî hem têkiliyên navbera kompaniyê bajarên cuda xurt dibin û hem jî dibe vesîle ku danasîna Diyarbekirê jî verekirin. Çanda xarineya Diyarbekirê dewlemend e û navdar e. Bi van organîzasyonan jî bêhtir danasîn tê kirin. Di pêşangehê de li gel xwarina navdar a Diyarbekirê Cegerê ji gelek bajaran, bastîq, benî, hingöv, panêr û gelek xwarin û xurekên din hatin pêşandan. Di pêşangeha xwarinên herêmî ya Diyarbekirê de ji 52 bajaran 175 kompanî beşdarin û kompaniyên ku beşdarî pêşangehê bûn jî ji eleqeya welatiyan keyfxweşin. Beşdar dibêjin bo kompaniyan beşdariya pêşangehên Diyarbekirê giring in ji ber ku Diyarbekir ji gelek aliyan ve navdar e. Rûya fuarê daha zaf cige kezebe me tüketmiştikin. Yani nêzê ana heyayê varê 300 kilo, 250 kilo nêzê tüketmiş bikin. Giş hemî wexta carkî tên nan dixwin, îca ji wan re hindîna ew dibin. Yani bê eşqa wan dere hindîna. İca haftekî de hafte wexta bi xede îca tên şûbe me. Me qehwe anîye, me benî anîne, me beyvê şekir anîne, me qudam û dindik anîne, temam kir. Sabûna me, qolaniyê me, her tiştê me heye. Fuara me jî pir xweş derbas be, pir qelebalık derbas be. Trabzon'un Beşikdüzü ilçesinden geldik. Ez bi sernavê kompanya xwe ji bajarê Trabzonê beşdarî vê pêşangehê dibim. Ji eleqeya destpêkê ya welatiyan em xweşhalin. Ez beşdarî pêşangehên berê jî bûbûm û pêşangehên li Diyarbekirê tên li darxistin ciyawaz û rengîn in. Em gelekî kêfxweş in ku li vir in. Pêşangeha xwarinên herêmî ya ku di 16 mijdarê de dest pê kir, di heta 21 mijdarê roja yekşemê bo welatiyan vekirîbe. Pêşangeha xwarinên herêmî cara yekem di sala 2018 de hatibû li darxistin û di sala 2020 de ji ber pandemiyê hatibû betalkirin ku di sala 2019 de 172,000 welatiyan serdana pêşangehê kiribûn û îsal tê pêşbînîkirin ku hejmara serdêran zêdetir be. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.